billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Gelî cemaatê roja we pîroz û mibarek be inşallah teala. Gelî Müslümana îro di sohbeta xwe da ji sûreyê Qur'anê sûrekî bi navê El Waqi'e inşallah çend heb ayeta ez ê ji we re bixwînim ez ê mane bikim. Gelî Müslümana Waqi'e navekî ji navê qiyametê ye. Di Qur'ana pîroz da Navê qiyametê bi hinek navê cuda tê bikaranîn. El-Waqi'e, El-Tamme, El-Saxxe, El-Azife, El-Haqqe, El-Qari'e evana temam navê qiyametê ne. Gelê Müslümana ev sûreyê Waqi'e Mekkî ye, li Mekkeyê Mukerreme nazil bûye. Di Qur'ana pîroz de hinek sûre Mekkî ne, hinek sûre Medenî ne. Ev sûreyê ku li Mekka Mukerreme nazil bûbin ji wan re tê gotin sûreyê Mekkî û sûreyê ku li Medînê nazil bûbin ji wan re dibêjin sûreyê Medenî. Sûreyê Mekkî bi giranî behsa tewhîdê dike, hebûna Xwedê, yekîtiya Xwedê, behsa hal û ehwalê axretê, qiseyê enbiya a exleb di sûreyê Mekkî de derbas dibin. Sûreyê Medenî jî bi giranî behsa ewan ayetê ku bi ya eyyuhellezîne amenû dest pê dikin, exlebê wan. Û behsa ehkamê şer'î, ehkamê şerîetê dikin, behsa exlaqê musulmanan dikin. Gelê musulmanan ev sûreyê Waqi'e navê xwe ji ayeta yekemîn, ayeta ewil ku Xwedayê Teala dibê Îza weqe'etil waqi'e dema ku ew weq'et, ew waqi'e, ew bûyera hadîsa ku tê beklemîşkirinê gava ku were. Navê xwe ji ayeta yekemîn digire. Em çawa dizanin ev sûreyê hanêka Mekkî ye? Ji xwe gelek rîwayet hene ku ev sûre Mekkî ye lê belê di ayeta 79 de Allahu alem la yemessuhu illel mutahherun Xwedayê Teala dibê nikare Dest bide Quranê, rake Quranê ancax ew kesê ku pak û paqij bin. Dibê Hezretî Umer radiyallahu teala anhu beriya ku bibe musulman rokî dere ba mala xwa xwe, xwişka wî û zavî wî musulman bûne bi dizî li hê haya Hezretî Umer Ji wan tune ye ku vana musulman bûne. Hezretî Umer gava ku derbas dibe dengê Quranê dibihîze, bi hiddet, bi hêrs û bi şiddet êrîşê hindir dike. Evana ji tirsa ew sehîfa ku ayetê Quranê li serê nivsandî bûne vedişêrin. Hezretî Umer ji zavê xwe re dibê ew çi bû we dixwend? Înkar dike, li zavê xwe dixe, xwişka wî dikeve nava wan, sîlekî davê xwişka xwe jî, xwişka wî dibê tu pûtperest î, yanî tu hê ne musulman î, tu nikarî destê xwe bidî vê Qur'ana harêka. Ê Hezretî Umer jî di sala pênc nubuwetê de, di sala ku mu'min hîcretê Hebeşistanê kirine, Wê çaxê bûye musulman, em dizanin ku ev sûreyê Waqi'e beriya ew ê nazil bûye. Beriya muslumanbûna Hezretî Umer û Hezretî Umer jî li Mekkeyê Mukerreme ji xwe musluman bûye. Em ji viya jî, ji vê hadîsê jî em dizanin ku sûreyê Waqi'e sûrekî Mekkî ye. Gelê musulmana ev sûreyê Waqi'e 96 ayet e. Bi giranî evî sûreyê hanêka behsa çi dike? Behsa roja qiyametê dike. Behsa şiddet û dehşet û û giraniya roja qiyametê dike. Behsa sê sinif însana dike ku di roja qiyametê de ew ê însan bibin sê cure, bibin sê grûp. Em ê ana di ayeta de bixweynin, Sabiqûn hene, Eshabul Meymene ve Eshabul Yemîn hene, Eshabul Meş'eme ve Eshabul Şîmal hene. Xwedê Teala behsa van her sê grûba dike. Û mukafatê ehlê cennetê çi ne? Di roja qiyametê de di hember emelê salih, îmana bi Xwedê û ku ewqa eziyet û zehmet di ber dînê Xwedê de mu'minê kuşandine, ka di cennetê de ji wan re çi nîmet hene? Evî sûrî behsa wan dike û behsa Ewan kesê ku îsyanî li qarşî Xwedê û Pêxemberê Xwedê kirine, bi dînê Xwedê re herb kirine, li dinyayê zulmê kirine, ka ecêba di axretê de, di cehennemê de, ka ezabê vana çi ne, ew ê çi were serê wan, çi felaket û sosret, evî sûreyê hanêka behsa wan dike. Di vî sûreyê hanêka de Xwedê Teala behsa nîmetê xwe yê ku li îbadê xwe kiriye, li ebdê xwe kiriye, Xwedayê Teala behsa avê dike, behsa agir dike, behsa xulqa însan dike, behsa ku Xwedê mirinê di navbeyna însana de teqdîr kiriye, vî sûreyê behsê ji wir dike. Xwedayê Teala Ezze we Celle behsa vê kitaba mubîn, behsa vê Quranê dike ku însan li qarşî kitaba Xwedê aciz dimîne, nikare bersiv bide. Gelê Musulmana derheqê fedîleta vî sûreyê hanêka de rîwayetekî heye, dibê xelîfê sisêya Hezretî Usman radiyallahu teala anhu dema ku xelîfe bîye ji sehabiyê kîram ji sehabiyê mezin Abdullah îbn Mesûd hebîye radiyallahu teala anhum ecmeîn Xwedê ji tawa razî be. Dibê Abdullah Îbn Mesûd nexweş dikeve gelê Musulmana, nexweşîna wî jî giran e û di pey wê nexweşiyê de jî artiq ranabe yanî bi wê nexweşiyê jî ew ê wefat bike. Hezretî Usman rediyallahu teala anhu dere ziyareta Abdullah Îbn Mesûd, dere pirsa wî. Dibê xelîfe dere ba mala Abdullah Îbn Mesûd rediyallahu teala anhu. Gava çav pê dikeve Hezretî Usman pir muteesir dibe, dibê jê dipirse, dibê ma teştekî? Dibê ya Îbnû Mesûd şikayeta te çi ye yanî êşa te çi ye? Tu ji kura xwe tu dêşêyî, tu rehetsiz î? Dibê Abdullah Îbn Mesûd dibê Zunûbî, dibê şîkayeta min ji gunehê min e. Yanî van gunehê ku min kiribe, min kiribe, ez sadece ji wan şikayet dikim. Tabî Hezretî Usman sualeka maddî kir, yanî got canê te kura te dêşê, lê belê Abdullah Îbn Mesûd cewabeka manewî da, got tu şikayeta min Ji xeyrê gunahê min pê ve tu şikayeta min tune. Dibê Hezretî Usman radiyallahu teala anhu jê pirsî got wa ma teştehî? Got qet dilê te dere çê? Te dî adet e gava ku meriv dere ziyareta nexweşa, meriv ji nexweşa dipirse gelo qet dilê te diçe çê? Wa ma teştehî? Dibê Abdullah îbn Mesûd dibê rehmete Rabbî. Dibê sadece dibê eşq û şewq û îştiyaqa min ji rehma Rebbê min re heye. Wekî dinê ji rehma Rebbê min pê ve dilê min naçe tu tiştekî. Dibê Hezretî Usman radiyallahu teala anhu jê re dibê, Dibê ez ji te re doxtorekî bînim ser te tabîbekî ku li te birêne, nexweşîna te tedawî bike, dibê Hezretî Usman radiyallahu teala anhu dibê feqed emredeni tabîbu dibê doxtorê doxtora ku Xwedê ewî min nexweş kiriye, îhtîyaciya min bi doxtora tune ye. Dibê Hezretî Usman radiyallahu teala anhu jê re dibê, dibê ez maaşekî ji te re texsîs bikim ji bo ku tu îdara xwe û zarokê xwe pê bikî. Dibê naxêr ya Emîr el Mumînîn, tu îhtîyaciya min bi maaş û bi malê dinyayê tune ye. Hezretî Usman jê re dibê, dibê belkî di pey te de ji qîzê te re bimînin. Yanî ev maaşê ku em ê ji te re texsîs bikin, di piştî te de keşkê te, qîzê te ji xwe îdara xwe pê bikin. Dibê ya Emîr el Mumînîn, dibê qey tu ji feqîrî û perîşaniya qîzê min ditirsî ku wê keçikê min feqîr bikevin. Min emrê wan kiriye, min ji keçikê xwe re gotiye her şev sûreyê Waqîe bixweynin. Min ji Pêxember aleyhîsselatu weselam bihîstiye, Pêxemberê Xwedê wiha gotiye, Men qere'e sûretel waqî'etî fî kullî leyletin lem tusîbhu faqetun ebeda. Pêxember gotiye ew kesê ku her şev sûreyê Waqî'e bixweyne asla Me'rûzê feqîriyê nabe. Yanî belkî mirad ji hedîsê ew kesê ku her şev sûreyê Waqî'e bixweyne ew yê hanêka yanî qelbî wî birçî namîne, çavê wî birçî namîne, înşeallah feqîrî nayê serî wî. Divê Hezretî Usman radiyallahu teala anhu pir muteessir dibe ji van cewabê bersivê Hezretî Abdullah îbn Mes'ûd, dibe wisa digirî heta riyê Hezretî Usman ji stêrkê çavê wî şil dibe. Yanî musulmana dibê rokî Hezretî Ebû Bekir radiyallahu teala anhu ji pêxemberê me re dibê. Leqed şeyebte ya Resûlallah. Dibê ya Resûlê Xwedê sankî ji min re tu extiyar bûyî, tu diha spî bûyî. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê Leqed şeyebetnî Hûdu wel qarî'e û wel waqî'e û çend heb wet tekwîr. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê dibê rast e ya Ebû Bekir. Sûreyê Waqî'e, Hûd û exewatê wî min extiyar kirin. Gava ku em misliman, em mu'min bi çavê îmanê, bi çavê bi çavekî ku yanî ew çavê hanêka perda gunaha û kufr û şîrkê û xerabiyê neketibe berê, heqîqeten gava ku meriv sûreyê Waqîa dixweyne, meriv dikeve dehşetê. Dehşeta sûreyê Waqîe em ê çend heb ayeta bixweynin ka Xwedayê Teala Ezze we Celle ji me re çi dibêje. Dibê muşrikê Mekkê gava ku Pêxember eleyhîsselatu wesselam ji wan re got, Got ro heye ev gerdûna ku em tê de ne, yanî ev kaînata hanêka, ev dinya hanêka ew ê rokî hilweşe, ew ê temamê kaînatê altust bibe. Ew ê mirî sax bibin, ew ê li meydana heşrê top bibin, wê her kes hîsab bidin Xwedê. Dibê vanê hanêka tinazê xwe bi pêxember kirin, got yanî piştî ku em bûn ax û xwelî, piştî ku hestiyê me riziya em ê çawa dîsa sax bibin? Ayca Xwedayê Teala Ezze we Celle vî sûreyê hanêka nazil kir. Eûzû billahî mineşşeytanirrecîm Bismillahirrahmanirrahîm Em hîvza xwe dikin ji şerrê şeytanê ku hatiye terdkirinê ji rehma Xwedê û em dest bi tefsîra sûreyê xwe dikin bi navê wî Xwedayê ku Rehman e, bi navê wî Xwedayê ku Rehîm e. Xwedayê Teala dibê Îza weqe'etil waqi'etu Dema zemanê ku ev waqi'e, ev bûyer, ev hadîse gava ku were meydanê, yanî dema ku qiyamet rabe, min gava dinê jî got gelê misilmana, waqi'e navekî ji navê qiyametê ye. Di Qur'ana pîroz de navê qiyametê Et-Tamme, Es-Saxxe, El-Azife, El-Gaşiye, El-Qari'e, El-Haqqe bi navê cuda cuda navê qiyametê tê behskirinê. Xwedayê Teala dibê dema ku qiyamet rabe, Leyse liweq'etiha kazibetun wê çaxê kesî ku Înkara rabûna qiyametê bike tune ye, kes nikare tekzîb bike bê wa çênebû. Çunkî bîlfîîl eyan beyan ew ê însan bi çavê xwe bibînin ku wa qiyamet rabû. Xafidetun rafi'etun a ew roja qiyametê hinik kesa. Dixîne, nizm dike, dike esfelussafilîn û hin kiya jî radike, bilind dike. Yanî di roja qiyametê de însan bi emelê xwe derdikeve meydanê. Îzzud dunya bil mal û îzzetul axîretî bi salihil e'mal. Şerefa dinyayê bi mal e, şerefa axretê jî bi emelê salih e. Gelek însanê ku di vê dinyayê de xwedî cah û şeref û mal û milk û meqam in, di roja qiyametê de eger ku Xweda nas nekiribin, emelê salih nekiribin, A ew ê li qarşî dehşeta wê rojê ew ê rezîl û perîşan bibin. Rafîetun hinik jî hene di dinyayê de musted'ef in, bêkes in, bêçare ne, belkî xelq pênc qurişê xwe di wan nade, qedr û qîmetekî nade wan, lê bela ku mutî bûne ji emrê Xwedê re, Xwedayê Teala meqamê wan alî dike, meqamê wan bilind dike. Xafîdetun rafîetun hinik alima gotiye yanî hinik ciyê nizm di dinyayê de wê bilind bivin, ciyê bilind wê nizm bivin û wê dinya alt ust bive wê dûz bive. Tedî heta bi kurmancî dibên eger tu hêkekî tu tu li şerqê dinyayê deynî ê ku li xerbê dinyayê be yanî wê wê bibîne ewqasa yanî demekî bilindayî û tumsek û tişt namîne. Neyca gelê Musulmana di vê ayeta hanêka de Xwedayê Teala Ezze we Celle hinek dîmen yanî hinek manzerê roja qiyametê teswîr dike, sûretê wî ji me re çêdike ji bo ku em karibin tesewwur bikin em bînin ber çavê xwe. Ka îca Xwedayê Teala dibê çi? Îza ruccetil erdu recca Dema ku bi şeklekî qewîn ev kureyê zemîn, Lerz lê keve û biheje. Yanî em ji viya fehm dikin di roja qiyametê de ew ê çi bibe? Ew ê zelzeleyê pir mezin, erdhejê pir mezin wê çêbibin. Quran jî dibêje di sûreyê Zîlzal de, Îza zulziletil erdu zilzalaha, dema ku zelzele li erdê bikeve bi wî şeklê şiddetlî, we axrecetil erdu ethqalaha, wê erd, Temamê giraniyê ku di nava xwe de wê bavêje derva. Yanî çi di binê erdê de heye, ji madena, ji petrola, ji ji miriya, ji hestiya, ji av û kaniya çi tê de hebe, ji dehşeta roja qiyametê ew ê erd awa biteqin, zelzele li wan kevin, wê derkevin ser rûyê erdê. Heta gelî misilmana wê erdhejekî wisa çêbive, wê erd wisa biheje weka wê gemiya gava ku tedî pêlê behrê radibin wexta tsunamî lê dikeve ku çawa wan gemiya awa dihejin, wexta wê wek wê dergûşa ku meriv serî dihejîne dibe tîne, wê erd kureyê zemîn ew ê wisa biheje. Heta wê erd, wê meqber temamê miriyê nava xwe wê bavêje derva. We bussetil cîbalu bessa, Xwedê Teala dibê wê çiya ew ê hûr hûr bivin. Ew ê çiya hûr hûr bivin. Yanî ew ê çawa bivin van çiyayê bilind ku weka singê di erdê de kok berdane, li qarşî dehşet û giraniya roja qiyametê ew ê wan çiya tev li bin goyê hev kevin, ew ê tev hilweşin. Fekanet hebaen munbetha, ew ê bibe weka ew toz û dûmana ku bela wela dibe. Xwedê Teala di hinek ayetê din de dibe we suyiretil cibalu ew ê çiya ew ê bi rê kevin yanî ew ê çiya bimeşin. Gelê Müslümana di sûreyê Înfîtar de yanî gava ku meriv sehna roja qiyametê tîne ber çavê xwe Qiyameta piçûk heye ew qiyameta ferdî ye a meriv e. Gava însanekî mir ew qiyameta şexsî wî ye radibe. Qiyameta mezin qiyameta ku li rûyê zemîn çêdibe, li dinyayê çêdibe. Xwedê Teala behsa wî dike, dibê we tekûnul cîbalu kel ihnil menfûş. Ew ê çiya bibin, ev van çiyayê mezin, van çiyayê bilind, van çiyayê saxlem, ew ê bibin weka wê hiriya, weka wê hiriya rengorengo ku li ber bayê zîval zîvalî dibe bi hewayê dikeve. Ew ê çiya wisa bibin. Ew ê însan bibin weka wan per perokê ku li dora ronayiyê tedî diçin tênê, wê xwe li hev şaş kin, xwe li bin goyê hev kevin. Heta Quran di hinek ayetê din de dibê, dibê ji dehşeta roja qiyametê dibê ew ê pîrekê bi hemle ew ê ew ê bêedebî tê di huzûra cemaetê de ew ê ber bavêjin yanî ew ê zarokê xwe bavêjin. Pîreka ku sebî li ber şîr e tedî ewqa di dilê dê de şêrîn e ew ê ew ê ew ê sebiyê xwe bavêjin. Heta Xwedê Teala dibê, dibê tu dibê qey însan serxweş in. Dibê însan ne serxweş in lakin ezabê Xwedê hingî ku şiddetli ye. Gelê misilmana Quran di hinek sûreyê din de, di sûreyê Înfîtar de, di sûreyê Tekwîr de dibê gava ku roj hate tarîkirin, zemanê ku istêrk hilweşiyan û li bin goyê hev ketin. Yanî ez dixwazim viya bibêjin, ev kaînata hanêka, ev gerdûna hanêka, Ev evrena hanêka wê duzena wî alt üst bibe gelî misilmana. Wê hîv û roj wê ronaya xwe wenda kin. Ew ê stêrk li bin goyê hev kevin. Ecramê semawî wê temamê kaînatê gelî misilmana wê alt üst bibe. Xwedayê Teala dibê we îzel bîharu fuciret. Û di ayetka de we îzel bîharu suciret. Ew ê behr, deniz, oqyanûs ew ê biteqin. Te dî gava ku oqyanûs wê salê li Endonezya çêbû gava ku rabû bi hezara mal van bînaya te digot qey qarton in li ser avê. Di hinek awa de dibê ew ê behr, deniz ew ê weka agirê cehennemê wê bikele. Ew ê, ew ê temamê avê behra ew ê bibin agir wek wî agirê ku dikele. Estaizu billah, Xwedayê Teala me we û temamê misilmanan muhafeze bike. Îca Xwedayê Teala bê we kuntum ezwacen thelâtheten a di wê rojê de, di wê roja qiyametê de hûn ê bibin sê sinif. Di roja qiyametê de gelî musulmana însan dibin sê sinif. Gere mêrkê musulman hinik tebîrê Quranê gere guhî wî jê re vekirî be û çavî wî aşîna be, gava tebîrekî Quranî hate gotin gere musulman zanibin ka viya çi ye. Wê însan bibin sê sinif, yanî ji wextê bavê Adem û heta roja qiyametê. Însanê ku hatine ser rûyê erdê di huzûra Xwedê de însan dibin sê sinif. Fe eshabul meymenetî ma eshabul meymene. Yek, gelê misilmana ji wan re tê gotin eshabul meymene. Ewan weyaxuta eshabul yemîn, ewan kesê ku di roja qiyametê de deftera emelê wan ji pê re dikeve destê rastê. Ana kîramen katibîn hene, ewan melaîketê ku xêr û guneya me dinivsînin temam di defterê de qeyd dikin. Di roja qiyametê de, di roja mehşerê de bi milyona însan, bi milyara însan di roja mehşerê de top dibin, Xwedayê Teala bakî ji binê erdê radike, defterê emela li asîmana digerin, însan haya wî jê tine. Ha kutî eger deftera wî ji pê re ket destê rastê, Quran ji vana re dibê Eshabul Meymene weyaxud ta Eshabul Yemîn, evana cennetî ne. Ew kesê ku deftera emelê wî ji pê re têkeve destê rastê, ew ya ehlê cennetê ye. Û we Eshabul Meş'eme, Eshabul Meş'eme we Eshabul Şîmal, ewan kesê ku deftera emelê wan ji pa re dikeve destê cepê, çepê. Evana jî dozexî ne, cehennemî ne. Ehlê cehennemê ji nişkav da ha ku dîtin, deftera emel ket destê çepê. Û Xwedayê Teala dibê wessabîqûne ssabîqûn û sinifa seya ê ku di bi cîhanîna emrê Xwedê de beriya her kesî baz dane û ecele kirine. Di dinyayê de beriya her kesî emrê Xwedê bi cî anîne, di roja qiyametê de vana beriya her kesî jî derin cennetê. Yanî eshabul yemîn jî ehlê cennetê ne, sabîqûn jî ehlê cennetê ne. Lê belê dereca sabîqûna di ser a eshabul yemîn de ye. Çunkî sabîqûn Xwedê Teala dibê ûlaîkel muqerrebûn ê ku nêzî Xwedê ne vana ne. Evana sinfa pêxemberan e, a ewliyan e, a şehîdan e. Gelî misilmana azanê şerîf tê xwendinê, em viya ji bîr nekin, di roja qiyametê de temamê însana dibin sê sinif. Du sinif ehlê cennetê ne, sinifekî jî ehlê cehennemê ye. Ehlê cennetê sabîqûn, mana sabîqûn çi ne? Ewanê ku beriya her kesî di dinyayê de baz dane, bi hev re pêşwazî kirine, bi hev re yarişê kirine ji bo ku emrê Xwedê bi cî bînin, Xweda dibê vana sabîqûn in. Û ê didoya ji wan re Quran dibê Eshabul Yemîn we Eshabul Meymene ê ku deftera emelê wan di roja qiyametê de ji pê re diketibe destê rastê. Evana Eshabul Yemîn ew jî ehlê cennetê ne. Eshabul Meş'eme we Eshabul Şîmal ewan kesê ku deftera emelê wan ji pa re ketibe destê çepê ewana jî ehlê cehennemê ne. Gelê Musulmana Xwedayê Teala me we û temamê Musulmana me bigerîne ji eshabul yemîn, ji eshabul meymene, ewan kesê ku deftera emelê wan di roja qiyametê de dikeve destê rastê Xwedê me bigerîne ji wan. Xweda me negerîne ji wan kesê ku ji wan re Quran dibê eshabul meş'eme we eshabul şimal ku deftera emel ji pa re dikeve destê wan ê çepê Xwedê me negerîne ji wan. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. El Fatihe.